Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelê misilmana hatiye rîwayetkirin ji Ebî Hureyra Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selatu we selam wiha gotiye, Innallaha la yenzuru ila suwerikum we emwalikum welakin yenzuru ila qulubikum we a'malikum. Xuda Eze we Cella li sûretê we nameyzênê, li malê we nameyzênê, yanî Xuda qîmet nadê we bi sebeb ka sûretê we spihiya yan ne spihiya, ka bejna we kina, dirêja, levhatiya yan na. Xuda ji bona malê we qîmet nadê we, ka malê we zehf a yan malê we hindik a. Pekî Xuda qîmet bi çi didê miho? Xuda li qelbê miho dimeyzênê, Xuda li emelê miho dimeyzênê. Eger ku qelbê miho safî bê, qelbê miho xalis ji bona Xuda bê, emelê miho jî î salih bê, emelê miho î qenc bê, Xuda bi sebeb qelbê miho û bi sebeb emelê miho qîmet didê miho. Yanî qîmetdaîn bi emelê saliha, bi qelbê temîza we axiru dawana enilhemdulîllahî rabbîl alemîn.